Dibistana Dêrik ya ku di demek nêzîk de hat damezrandin li kampa Domîz, ku tê de rêbaza Hevpeymana Nîştîmaniya Sûriyê tê de tê xwendin û ev dibistan hat avakirin piştî tinebûna xwendina sanewî di domahîka du salan de ji temenê şoreşa Sûriyê û penaberê wê. Medrese wed'ê wê nake gelek baş e û tilab gelek kêfa we hat. Merheleke sanewî ye. Mihtêjî vê medrese hanê bûn ku vebûn gelek tilabê me yanî îqbaleke gelek baş yanî kêfa we tê ku xwendina xwe berdewam dikin. Kadir heye tê de mutexesis e. Bes minhacê îngilîzî em dixwazin minhacê îngilîzî jî hê heta niha kitêb ji me re nehatine em nendin. Nîvê salê li wan çûye û haliyen dibên ino nahêlin îmtîhana biqedimînin. Yanî wê biîdîn salê xwe giş û vel emrê wan der berê gelek tilab du sal sê sal ji emrê wan çûye. Hema eleqel alîkariya me bikin em havînî bidawimîn gibihêrin tilabê me şehadê xwe biqedimînin nîzamî bi dûnî sal li wan herin. Eleqel tilabê deha û 11. Gelo rêbaza hatî sazkirin ji aliyê Hevpeymana Nîştîmaniya Sûriyê ve ta çi radîkariya wekheviyê û perwerda ku dihat nasîn bi necatperestiya girêdayî bi netewa erebî ve ji nav pirtûkê xwe dûr bike? بصراحة ما منها يعني منهاج من سوري جداية ومن الفير جداية فرق هاي انه حبكي ام دوري بعثيتي كتنا ام اجا ام اريحية بطلاب اشتغلن ام كارن افكارني نهبدن وام دوني مرو ترس هبه كحكومات دوافقين او نوافقين ايضا طلاب جي متفهمين انه البيت وضع مختلف او حر المنهاج خده سيهب ان شاء الله وافتتاحية هبه دملكي عدد وجه بلنتربج انا طلابي ما حاضر ياخذ كنج بو مسرحية تشيكن وحبك استراني هنا و, و يعني وقت مثلا رقص فعاليات بهبه جبو هما يعني طلاب بيتر حسبك انه اب مدرسه اوان حبك دمج هبه يعني نابين طلاب هذا. Tevlî ku ev demek dirêj derbas dibe li ser qutabiyên qonaxa sanewî ku ew dûrî xwendinê bûne lê piştî vekirina dibistana û derbasbûna vê rêbazê li dibistanên kampa hêviyek nû ji wan re peyda dibe. Bo bernama Ark Cemîl Osê Kampa Domîz.